Do her yek ji Salih Cemîl Omer, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Cinêd Mecîd, endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Deham Ramadan, endamê Komîta Herêmî ya PDKS û rojnamevan û nûçegihanê malpera Yekîtî Mîdya Alan Selîm ji zindanên PYD'ê serbest hatin berdan. Ji aliyê cemawerekî berfireh ve hatin pêşwazîkirin û merasîmên pîrozbahiya serbestberdanê jî berdewam in. Salih Cemîl li ser zindankirina xwe ji aliyê PYD'ê ve bi riya ARK'ê got ku tu carî girtin vîna wan naşkîne û bang li PYD'ê kir ku doseya girtina siyasî bipêçe. Mixabin rêzgirtin ne li pora spî û ne li sifeta hizbî û ne li 49 salê welatparêziyê. Gotinê wana zivir bûn, gincir bûn, gef bûn. Saleke hikim dana me sedem çima partiya me ne rexsas wan ez nestandiye wana çima em îtirafê bi rêveberiya wan nekin taban me bersiv me ji me got sedem çi ne ji ber çi ne me ev ji gotin. Ev qonaxa hestiyar e ku em tê re derbas bin ne ev tê xwestin. Armanca eva girtina me şikandina vîna me bû, cûne sêde siyasî bû. Tê xwestin ev xelk rêvegereke xwe çêkin, yarê xwe bi xwe bikirin, melefê girtiyê siyasî hemû berdin, melefê girtiyê siyasî bê girtin, mekatibê partiya vekin, em karibin melaxatin îcayî peyda bikin. Ku rêj pêşxeyêna vebê îro ev êrîşa hovane ku li ser miletê me welatê me tê kirin, tê xwestin ku em ser hevdû bin. Dijminê me ser me kom bin, ê ku hezarê sala ji hevdû nikarin bibin hevdû, ser me bibin hevdû, mixabin ê me em nikarin vêna bikin û ew ji welatê xwestin û destê me dirêj kiriye ji her pêşxerî û her bêkirin. Ev ev vîna me natewîne. Em spasiya miletê xwe dikin ê ku bi hezara îro hatine pêşa me. û nexasim Encumena Niştimanî Kurdî û Sekreteriyata Partî û hemû miletê me biçûk û jin û zarok ê hatî em spasiya we dikin û bi xêr û tîpên ragihandinê.